Serokê Beşê Rojhilata Navîn ya Komeleya Piştgiriya Gelên Bindest Doktor Kemal Seydo ji Almanya bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş. Dem baş Menal Xan. Doktor ev prose yan jî ev biryar tu çawa dixwînî? Helbet ev biryar cihê dilxweşiyê ye. Programeke Yekîtiya Ewropa ji berê de hebû ji bo alîkariya penaberan di Derya Spî de lê ji heyf û mixabin ev program berî demekê berî ew qezaya ku li gel keştiya keştiya hatî çêkirin hat rawestandin, digotin qaşo pereyên me tune ne lê piştî ku ew karesat rûy da careke dî Ketin dewrê niha dixwaz careke dî tedî em dibîsin penaberan xilas dikin wexta ku dikevin zehmetiya hûn baş dizanin ku penaberên ji bakurê Efrîqiya wexta derbasî Ewropa dibin bi keştiyên xerabe siwar dikin yanî eger keştiyek dikare sed însanî bar bike sed însanî rake bi hezaran însan lê siwar dibin jin û zarok lê siwar dibin niha Gelek keştiyên welatên Yekîtiyê Ewropa li wir hene û wexta ku qezayek zehmetiyek çêdibe alîkariyê dikin. Yekîtiya Ewropa di civîna xwe yê dawî de biryar da ku bi sê rêbaza kar bike. Rêbaza yekemîn ku wekû ew dibêjin li nav welatên Ewropa bi şêwayekî dadmend penaberan belav bikin yanî her welatek li gor Twanaya xwe ya aborî penaberan werbigire ev yek ji ya di duyê jî ji nû ve bi cîh kirin programa ji nû ve bi cîh kirina penaberan ew jî wexta ku em bêjin penaber ji Sûriyê hatin Libnanê qismekî ji Libnanê bînin qismekî ji Tirkiyê bînin bînin Ewropa bi cih bikin rêbaza sisiya Alîkariya yan jî xilaskirina di ji avê, di nav avê de wexta ku ew keştî rastî qezaya tên. Lê ev hemî helbet hindik e ji ber ku ew behsa qebûlkirina 20,000 penaber dikin. Berî du sala wexta Serokê Almanya Joachim Gauck hat kampa penabera li bajarê Friedlandê em çûn wi derê me daxwaziya Berî du sala me daxwaziya wergirtina 20,000 kes kiribû. Ev hemû hindik e, dereng e. Her wiha gerek e kêşeyên wan welatan, bi taybetî na em behsa Sûriyê bikin, kêşeya Sûriyê divê bê çareserkirin û wexta ku neyê çareserkirin nêzîkî 4 milyon li dervayê Sûriyê ne, 8 milyon penaber di hundirê Sûriyê de ne, bi 20,000 penaber mesele çareser nabe. Doktor wek te gotî hejmara penaberan bi taybet yê Sûriyeyê gelekî mezin e, hejmar gelekî jî. Heger qaçaxçî werin werin qedexekirin ev proseyê bazirganî wek ew dibêjin bi mirovan werin qedexekirin. Di nerîna te de ev tişt jî astengiyê çênakin ji ber ku bi hezara kes di wê rê re diçin berê xwe didin Ewropayê. Rast e Menal Xan, divê Menal Xan divê sebeb, sedemên ku dikin ku penaber ji Sûriyeyê ji welatên din birevin bên çareserkirin. Ez niha behsa mesela wekû mîsal 2000 penaber li ser qeyîqan siwar bûne li kenarên welatê Borma berî çend saetekê gelek keştiyên nêvdewletî çûn alîkariya wan. Divê kêşe çareser bibin. Niha di Sûriyê de eger kêşa Sûriyê neyê çareserkirin, penaber bê dê her bên. Wexta ku bidin dû qaçaxciyan, qaçaxciyan bigirin wê kêşe her berdewam bike. Niha hikûmeta Lîbya jî didê dibêje dibê em rê nadin tu carî Yekîtiya Ewropa ku ew êriş bikin ser qaçaxciyan. Ez jî di wê baweriyê de me ku mesele bi wê şêweyî çareser nabe. Divê Kêşeya Sûriyê bê çareserkirin, wexta mirov behsa herêmên Kurdan dike, li Efrînê, li Kobanê, li Cezîrê, divê Kurd alîkariya hevdu bikin ku kêşeyên xwe çareser bikin. Ev hemleya ku di mass medya de li dijî îdareya Kurdan tê kirin divê rawestê, divê deriyên sînor bên vekirin, çûndin hatin çêbibe ku em ewil bidin xelkê me li welat bimîne, ewên karin em barê wan sivik bikin, ne ku em wisa bikin Xelkê ku dikare bimîne jî ji welat derkeve. Doktor, di nerîna te de welatê Ewropayê ta niha bi erkê xwe yê mirovayetî di derbarê penaberên em bêjin bi taybet yê Sûriyeyê de rabûnê yan na? Mena xan 12 milyon xelkê Sûriyê çi li hundir çi li dervayê Sûriyê di zehmetiyê de dijîn, birçî ne, dermanê zarokan nîne, şîr nîne. Yanê Yekîtiya Ewropa bi erkê xwe re nebî, ez bawer nakim ku karibin bi erkê xwe jî rabibin. Loma tiştê ku em dixwazin divê penaber bên qebûlkirin lê di eynî wextê de divê kar bê kirin ku kêşeya Sûriyê bê çareserkirin. Loma hêviya me ew e ku îro duh Rûsya û Amerîka li hev du rûniştin ku dikaribin çareseriyekê yan jî destpêka çareseriyekê bibînin ji bo qeyrana Sûriyê. Hêviya min ew e ku bazirganên xwînê rikeberiya Sûriyê ew ên ku li otêla rûniştine agir geş nekin, bi şêweyekî aqilmend hereket bikin, hemû li gel hev du rûnin qeyrana Sûriyê bi şêweyekî aştiyane çareser bikin. Doktor, wek tu dibêjî bi erkê xwe nerabûye Yekîtiya Ewropa di derbarê penaberên Sûriyeyê de. Gelo sedem ew e ku rêjeya penabera gelekî zêde ye yan jê sedemnê siyasî hene nahêlin ku gav ne baş bavêjin di derheqê penaberan de? Mena xan her du jî rast in. Him sedemên siyasî hene û him jî kêşe gelekî mezin e. Duh 25,000 Erebên Sunnî ji Enbar, ji Remadî ji ber êrişên DAIŞ'ê baz dan. Li Kurdistana Iraqê milyonek heta du milyon penaber heye. Niha me behsa Sûriyê kir. Her wiha li Yemenê nêzîkî 350,000 xelk penaber heye. Wexta ku şer derdikeve û problem çareser nabin, nebin kes nikare mesela penabera hel bike. Loma divê em şerê ku tên kirin em rawestînin, em alîkarî bibin alîkar ji bo ku ew şer fereh nebin. Ewropa dê alîkariya me neke ji ber ku xelkê Ewropa jî qebûl nake ku hemû penaberên dinyayê li Ewropa bên qebûlkirin. Doktor Kemal Sîdo ji Almanya bi rêya telîfonê ti bi me re bûyî, Serokê Beşê Rojhilata Navîn ya Komeleya Piştgiriya Gelên Bindest gelek spas.